Dem baş xwendekarên hêja îro wana me ji beşa yekem wana çarem ser bajarbûnê. Berî em derbasî wana xwe bibin li vê demê ji we re hinekî zelal bikin ser bajarbûnê. Bajarbûnê wek em zanin destpêkê bajar tune bûn, em bêjin gund tune bûn. Destpêka li ser rûyê erdê dema ku mirov hat ser rûyê erdê xwe li kû de girt çawa ev jiyana xwe li vê dekê kir. Jiyana xwe destpêkê em bêjin di hundirê şikefta de kir, li hundirê van çiya de. Ji ber ku jiyana xwe li vê dekê dikir di hundirê van şikefta de ji bo ku xwe biparêze em bêjin ji lawirên goştxwar ya em bêjin ji sar û serma zêde ji bo xwe biparêze heya hêdî hêdî em bêjin tiştên nihe derketin holê dît ji xwe re bi kar anî wek em bêjin avakirina gundan, em bêjin çandinî ji xwe re kir, em bêjin hêdî hêdî bajar jî hatin avakirin, şênî li vê dekê pir bûn, em karin vê bêjin. Aniha em ê derbasî wan a xwe bibin. Li vê dekê di pêvajoya dîrokê dîrokê de bajar. Di pêvajoya dîrokê de de bajar. Anha li vê dekê Mirov di serdemên destpêkê de dema jiyana xwe li kûdekê dikir. Li vê dekê destpêkê de mirov jiyana xwe di hundirê şikefta de jiyana xwe dikir. Li vê dekê di em bêjin bi bi şorişê re hêdî hêdî çandinî jî ji xwe re bi kar anî. Piştî ev çandinî kir ji xwe re gund jî hatin avakirin. Piştî ev gundana jî hatin avakirin em bêjin cihwarbûnek çêbû di hundirê va gunda de. Ev cihwarbûn di kîjan salê çêbû em bêjin di berê zayîndê de 12,000 salî de çêbûye. Cihwarbûna wan cihwarbûna wan berî zayîndê 12,000 salî hatiye holê. Li vê yekê jî derketiye holê em bêjin axê ji bo çandiniyê jî hatin vedîtin ji bo çandiniya xwe ji em bêjin ji bilî axê jî avê şîrîn ji bo xwarin û vexwarina wan ji bo jiyana wan ew jî derketine holê ji bo em wek em bêjin mînak em bêjin li cihê ku em bêjin çem lê hebûn ya ava wê paqij be li wê dekê bêtir cihwarbûn li wir hebû mirov xwe lê digirt. Li vê yekê jî ana bêjin di cara yekem de, di cara yekem de dema piştî gundan em bêjin bajar hatin çêkirin. Ev bajar li kûdekê hatin çêkirin? Em bêjin di cara yekem de cara yekem de li Mezopotamya Li Mezopotamya, Misir û Hindistanê û li Başûrê Başûrê Asya. Li van dera cara yekem em bêjin bajar hatin avakirin. Piştî ev bajarana hatin avakirin, li vê dekê ev bajar hatin avakirin em bêjin anha di çanda El Ubeyd de. Çanda El Ubeyd de li vê dekê jî li Basrayê di cara yekem de jî gundên mezin hatin avakirin. Ev gundên mezin hatin avakirin Ji bo ku ava wê ji bo çandiniyê gelekî bi kar tanîn. Li wê dekê ji bo ku av lê hebû bi kar tanîn. Piştî demekê em bêjin zuhabûn bi rûerda wê re çêbû. Zuhabûn bi rûerda wê re çêbû. Çawa kirin berê xwe dan Mezopotamya a jorîn. Berê xwe dan Mezopotamya a jorîn û bir bi jor ve çûn. Li vê dekê em bêjin çend gund li hevdû kom bûn ji xwe re bajarek ava kirin. Ev gundê gi em bêjin ev bajarê gi hat avakirin navê kirin Êrîdo. Hat avakirin navê vî bajarî Êrîdo hatin avakirin. Di wê demê dî jî em ê bêjin hejmara şêneyê wê gihaşt 37,000 kesî. 37,000 kes şêniyê wê çêbûn. Piştî Êrîdê jî bajarekî din jî hat avakirin, bajarê Uruk hat avakirin. Li vê dikê du bajar li cem me hatin çêkirin. Di şoreşa pêşesaziyê wê de jî ku di sedsala hîjdan de li Îngilîstanê pêk hatibûn. Pêvajoyên pirbûna li vê dekê lezek çêkir bi pirbûna şêneya jî û bi pirbûna a bajara jî çêkir li vê dekê ji ber ku ev pêşesazî dema hatin çêkirin em bêjin Li vê dekê şênî jî pê hate girêdan bêhtir bûn. Weke niha em ê derbasî beşê xwe dibibin. Di pêvajoya dîrokê de pêşketina hejmara şêneyên bajaran, pêşketina pêşketina hejmara Şêne ya. Anha hejmara şêneya çawa zêde bû? Li vê dekê hejmara şêneyên bajarên ê herî kevin em bêjin li gorî hejmara şêneyên ê bajarê me di roja me ya îro de jî pir kêm bûne. Çima kêm bûne? Weke em bêjin ew bajarê kevin gelek ji wan koçber bûne hatine van bajarê gini hatine avakirin. Hejmara şêneyên bajarên Mezopotamya bi giştî, em dikarin bêjin li vê dekê, bi giştî di navenda ji heft heya 20 hezarî bû. Ji heft heya 20 hezarî bû. Avaya hejmara şêneyên ê Mezopotamya bû. Li vê dekê di wê di wê demê de jî bajarên herî bi şênî paytexta Yûnanistanê jî ew jî Yûnanistan û Etîna jî digihaşt 40 hezarî. 40 hezarî a Yûnanistanê. 40,000. Digiha 40 hezarî vê de hejmara şêneyên bajarên ber bi jor ve li vê dekê em bêjin ya em çawa bêjin lezbûnek çêkir bi van şêneyê re ji ber ku bi pêşketin çêbûn. Dema ku hejmara şêneyên Londonê di sala em ê ana vê ya ji wir deynin hejmara Hejmara şêneyê London London di sala kîja sal me bû 1800 de yek milyon bû. Çi qeyse bû? Yek milyon. Anha di sala 1850 de bû du milyon. Sala 1850 de bû çi qas? Du milyon. Du milyon. Dûrakê di sala 1890 de bû 5 milyon. Sala 1890 de bû 5 milyon. Anha li vê dekê di sala 1965 de jî gihaşt 11,000 milyon û 500 hezarî. Vê dekê sala 1965 de giya 11 milyon 11 milyon û 500 hezar. An helbeteke me ji we re diyar kir hejmara em bêjin şêneyê Londonê ji kîjan salê heya kîjan salê çi qeyse zêde bûye. Dema ku di sala 1820 de hejmara şêneyê wê 100,000 kes bû, hejmara wê di sala 1890 de derketiye 120. kes weke 120 hezar kes li vê dekê jiyan dikin. Weke di tabloya me de tê xuyanîkirin, anha li vê dekê li cem me çi heye? Tabloyek heye, meselen pirbûna wê çawa çêbûye. Li vê dekê sal cem me heye, hejmar û şêneyên bajara heye li vê dekê jî, ev jî rêjeya wê a şêneyê a bajaran û şêneyên ê giştî ji sedî çi qeysê. Li vê dekê cem me heye sal ji sala 1750 de heya sala 1800 de giyayê çi qeysî 20 hezar û bêhtir. Yanî rêjeya wê ji sedî di 2,4. Li vê diana sala 1800 de heya sala 1850 de 20 hezar bêhtir bûye rêjeya wê 4,3. Ana sala 1850 de heya sala 1900 de 20 hezar bêhtir bûye rêjeya wê ji sedî 9,2. Li vê de di sala 1900 de heya sala 1950 de 20 hezar bêhtir bûye rêjeya wê ji sedî 20,9. Ana li vê dekê jî di sala 1950 heya sala 1960 de 20 hezar pirtir bûye rêjeya wê ji sedî 33. Ana giyan li vê dekê dawiya wê ya ji sala 1990 de û piştî wê giyayê çi qeysî 100 hezar û pirtir bûye yanî ji sedî 50 pirtir e. Ji vê re tê dîgihaştin gogê hejmara şêneyên bajaran bi lez pir dibe. Yanî pir dibe, sal bi sal zêde dibe. Ana mêvên beşê xwe din pêşketinên bi kêrhatîn yên bajaran, pêşketinên kêrhatî yên bajaran. Çi pêşketin li cem me hene em ê niha ji we re diyar bikin. Anha li vê dekê em bêjin bajarê herî kevin ê li ser rûyê erdê derketine. Evana em karin bêjin bi vê lezê re em bêjin bajarbûn got derketine holê. Encamên xebatên çandiniyê û em bêjin pêşketina wê rewşeke erdîngariyê roleke mezin lîstiye. Yanî em bêjin çandinî jî ne em bêjin bajar tenê jî çandinî jî ew jî roleke gelekî giring dilîze di hundirê rewşa erdîngariya me de. Bi pêşketina tevgera pêşesaziyan jî re rêjeya pirbûna û pir bûye li vê dekê em karin bêjin bi pêşketina a pêşesaziyan jî li vê dekê rêjeya pirbûnê li cem me pir bûye. Guherînên tevgera pêşesaziyê jî li cem me rêjeya pirbûnê çêkiriye em bêjin guherînên bi kêrhatî û bajarên bi lez bûne yanî bi lez hatine berfirehkirin ev bajarana. Girêdayî mercên ku têne guhertin, mercên tên guhertin xebatên li bajaran cuda bûne. Ev xebatên wan jî cuda bûne. Yanî em bêjin xebatên ji xerê çandin û pêşesazî jî heye. Bajar ji navendên çandiniyê pirtir bûne navendek. Li vê dekê jî ev navend em bêjin jê pirtir jî wek çi em bêjin pêşesazî, em bêjin bazirganî, geşt, çand û her wekî din jî bi bandorên ramyarî jî pêşesaziyên re pir bûne. Çawa bûne? Pir bûne. Şênî jî bi lez bûye. Şênî jî bi lez bûye. Dema em bêjin şênî pir dibe li bajarekê ew bajar jî berfireh dibe. Li vê dekê ji ber ku avakirin çêdibe li vê de. Bajar mezin dibin ên di roja me ya îro de jî derketiye holê. Anha me derbasî beşê xwe dibibin bandora bajaran li ser cîhanê. Bandora bajaran li ser cîhanê. Bandora bajaran li ser cîhanê. Çi bandor li cem me hene? Em ê niha ji we re diyar kin. Ev bandorana em bêjin weke mînakekî me ji wir bînin, kevirek li cem me heye em bêjin kevirek ya mezin be ya biçûk be. Gime ev kevirê han avêt hundirê golekê. Golek av heye li cem me, me avêt hundirê vê gola han. Ev kevirê han dema me davêjin li ser rûyê erdê çi ji me li ser rûyê vê gola han çi ji me re çêdike? Min niha ji we re hinek kîlo diyar kin. Em bêjin ev li cem me golek heye. Dema me kevirek avêt nava vê golê de Çi çêdike li ser rûyê vê avê ji me re wek xelekan çêdike. Dema ev xelek tên çêkirin, ev xelek çawa tên çêkirin li gorî em bêjin kevir yan biçûk be yan mezin be. Dema em bêjin kevir biçûk be xelekên biçûk ji me re çêdike. Dema bêjin kevirê me mezin be yan giran be ew jî xelekên mezin di hundirê vê golê de tên çêkirin. Yanî em bêjin pileyên ku kevirên biçûk bi û kevirên mezin bi di vê golê de çêdibin. Na yanî em bêjin nabe wek hev. Li vê dê eger em cîhanê bişibihînin bi golek av, gumego me cîhana xwe şibihand bi golek av û em bêjin bajara xwe jî me şibihand bi kevirekî. Li vê yekê di mezinahiya cuda cuda de em ê bandora bajaran di cîhanê de bibînin. Li vê dekê weke gotê mînak me go ji we re kevir û gola avê me ji we re anî. Li vê dekê em ê niha bajarên biçûk wê weke em bêjin yanî bajarên biçûk weke bandora wê em bêjin kêm e lê bajarên ê mezin bin wê bandora wê bêhtir be. Li vê yekê jî niha em ê bêjin nîşan dide ji me re bajarên mezin jî li vê yekê weke em bêjin bandoreke pir nîşan dide. Di çi em bêjin di çêbûna wan bandora de em bêjin şê şênî û taybetiyên bikêrhatî yên bajaran her bandorên ku bajar di çandiniyê de û em bêjin yek ji taybetiyên şêniyan û yên sereke ne. Em bêjin derketine cîhanê. Bixe bin bandora xwe de vê yekê bandor dibe. Lê em bêjin beramberî vê bûyerê ku li bajaran jî em bêjin bajarê Terablos li vê yekê dibe. Tenê li derdora herêman herêmên teng em bêjin bandorê dike. Yanî me ji we re mînak anî me got em bêjin kevirek me şebihand bi bi em bêjin bajarekî û em vê dekê bêjin cîhana xwe jî me şebihand bi golekê yanî çawa bandora wê li hev hebe. Anha li vê dekê em ê herin beşê xwe din hin bajarên cîhanê li cem me hene. Hin bajarên cîhanê. Yek jê em bêjin Roma. Vê de bajarê Roma. Bajarê Roma paytexta Îtalyayê. Paytexta wê Îtalyayê. Wê Îtalyayê. Îtalyayê. Li vê dekê gelek nav jêr hene nav lê tên kirin weke em bêjin bajarê heftgir. Çawa heftgir yanî heftgir di hundirê Îtalya Romayê de hebû. Yanî em bêjin di Îtalya de hebû. Heft gir lê hebûn, ev nav hat lê dikirin. Em bêjin ji Deryaya Spî û dora em bêjin dûrahiya wê, dûrahiya wê digihaşt 24 kîlometr. Dûrahiya wê digihaşt 24 kîlometr. Dûrahiya wê 24 kîlometr. Vê de 24 kîlometr. Li ser çemê Tîber. Li ser kûdekê çemê Tîber. Li çemê li ser çemê Tîber em bêjin Beriya 3000 salî hatiye avakirin. Kengî hatiye avakirin? Beriya 3000 sal hatiye avakirin. Roma bajarekî ku. Huner, dîrok, ol di nava wê re derbas bûne. Çi tê re derbas bûye? Me got huner, dîrok û ol tê re derbas bûn. Yanî em bêjin ew şêneyê gilodekê jiyan dikirin, ola we hebû, dîroka we hebû, huner jî gilodekê kar tanîn. Li vê dekê di hêman demê de jî weke şêneyên paytextan cîhanê hatiye dîtin. Beriya hezar salî paytextên Împeratoriya Romayê bû. Împeratoriya a Romayê bû. Bandorên wê ne tenê em bêjin li herêmên di nava sînorê împeratoriyê de bûn, lê her car aliyên cîhanê bandorên ramyarî û olî jî kişandin li vê dekê em bêjin hêşandin li ser. Li gorî tê gotin ku di sedsala şeşan de hejmara şêneyê wê çi qeyse bû? Di sala şeşan de li vê dekê sedsalê de li vê dekê 50,000 bû. Çi qeyse bû şêneyê wê? Şêneyê wê 50,000 bû. 50,000 bû. Di dawiya sedsala sêzdan de bû çi qeyse bû 30,000 kes. Di dawiya sêzdan de bû 30,000 hezar kes. Yanî em bêjin ji salekê heya salek din dihat guhertin yanî bêhtir bû hejmara şênê wê. Roma di roja me ya îro de jî bajarekî ku xebatên pêşesaziyê wê jî de ne serwer in. Yanî em bêjin pêşesazî jî lê hebûn, kar û xebat lê hebû, hejmara şêneyê wê jî em bêjin baş bû yanî li paytexta Romayê. Anha me bên bajarê Mihabatê. Li vê de bajarê Mihabatê ev bajar li Rojhilatî Kurdistanê ye û li başûrê Gola Ormiyeyê bêjin li Rojhilata Kurdistanê. Kurdistanê. Me got li Rojhilata Kurdistanê û başûrê Gola Ormiyê. Gola Ormiyê. Gola Ormiyê. Vê dekê cih digire. Cihê wê jî çawa bû di geleyeke teng de cihê xwe digirt. Anha vê dekê li gorî hejmara sala 2016 de hejmara şêneyê bajarê bajarê wê gihaştiye nêzî 116,000 kes. Em niha bilindbûna wê jî bilindbûna vî bajarî li ser asta rûyê deryayan. Bilindbûnek wê jî hew bilindbûna wê digihaşt 1300 mitreyê. Çi qeyse bû? 1300 mitre. 1300 mitre. Ev bilindbûna wê bû ji asta deryayan. Bajar ji bo em bêjin çandiniyê jî navendeke giring bû. Yanî em bêjin li Mihabatê çandinî jî hebû, navenda wê gelekî giring bû. Ev bajar di sala 1945 de jî di 45 de bûye paytexta Komara Mihabatê. Komara Mihabatê paytexta wê. Komara Mihabatê. Vê de paytexta wê ev e. Ji ber vê yekê jî ji bo Kurdan bûye simboleke Simboleke pir netewî. Yanî li vê dekê em bêjin ev komar di sala 1946 an de ji aliyê em bêjin hêzên dagirker yên Îranê, dewleta Îranê ve hatiye hilweşandin. Aniha me herin bajarê New York. New Yorkê. Li vê dekê bajarê New York bajarê New Yorkê dikeve Welatên Yekbûyî yên Amerîka. Li vê dekê bajarekî herî bişênî ye. Bajarekî herî bişênî ye û em bêjin rûerda wê jî mezin e. Bajarekî bişênî ye. Bi şênî ye, rûerda wê jî mezin e. Rûerda wê jî pir mezin e. Ev bajar bûye, em bêjin ev bajar bûye bajarekî herî bi şênî li vê dekê û em bêjin rûerda wê pir mezin e. Ev bajar bûye navendeke diyarî kar û huner û zanist û teknolojiyên pêşketî di nava wê re giring bûne. Yanî di hundirê vê New Yorkê de ev tişt hatine çêkirin. Yanî em bêjin bazirganiyên cîhanê yên pirtir û paytexta Emrîkayê jî ya aborî li cih New Yorkê yek bûye. Di sala em bêjin di sala 613 de ji aliyê Hollanda ve navê wê hatiye guhertin. Navê New York hatiye guhertin. Navê wê kirin çi li vê dekê? Navê kirin Amsterdam. Navê wê hate guhertin ji New York bû Amsterdam dewleta Hollanda hat guhertin. Piştî wê di sala 1664 de jî hat guhertin ji Em bêjin ji aliyê welatekî de ji aliyê Îngilîziya ve hat guhertin dîsa navê wê kirin çi? New York. Navê wê guhertin hat bû New York. Li vê yekê em bêjin di sala 1785 de jî pênc salan de bûye paytexta Emrîkya. Bûye çi? Paytexta Emrîkya. Dema ku paytext bûye Paytexta em bêjin a Washington, em bêjin hin hin New York û pêşketinên û mezinbûna wê jî em bêjin bêtir yanî berdewam kiriye û maye wek xwe. Li vê dekê ana em bêjin hejmara şêneyê wê wî bajarî 8 milyon bûn û 600 hezar 8 milyon û 600 hezar li vê de 8 milyon û 600 hezar. Vê dekê ev hejmara şêneyê wê bû. Li vê dekê hejmara wan di sala 2700 de 2017 de bigorînin ev taybetiyên xwe ve yek em bêjin yek ji bajarên herî em bêjin qerbalix çûnû hatin, em bêjin şêniyê wê pir in, ev qa gişt di hundirê vê New Yorkê de heye. Yanî em bêjin cihên ku Welatê Yekbûyî yên Amerîka navendeke giring e. Çawa ye? Navendeke giring e ên kombûna em bêjin li vê dekê li vê de civak lê hene, em bêjin sazî lê hene, em bêjin pêşesazî lê hene. Ji ber wilo jî em bêjin gelek qerbalix lê heye û şêniyê wê pir e. Anha li vê dekê em bêjin li vî welatî em bêjin di ya 11 Eylûnê de sala 2001 de li vî bajarê han bûyereke dilşewitî çêbû. Çi bû li vê dekê di navendên em du navendê wan hebûn li vê dekê ev navendana ji aliyê cihên êrîşên du balafirên ku ji aliyê em bêjin ji aliyê El Qiyadiye hat em bêjin xerabkirin yanî em bêjin hatin şewitandin. Yanî gelek mirov tê de mirin, gelek em bêjin zirar gîhand wan li van welatê hanê. Tamam, niha li vê dekê wana me bi dawî bû, em ê bên pirsê xwe yên nirxandinê jî çareser bikin. Cem me pirs hene. Pirsa me yekê ji me re dibêje sedemên pêşketina bajaran destpêkê li Misir û Mezopotamya dibin gotî dibin diyar bik. Em ê çawa diyar bikin? Wek me got cara yekem dema ku bajar hatin avakirin Misir bû, Mezopotamya bû, Hindistanê bû û li başûrê Asya bû. Berî ku em vê bêjin em ê ji we re bêjin ku ji ber ku derfetên çandiniyê hebûn ew çandinî jî girêdayî bi xakayê bû, xakayê berhemdar bû û avê şêrîn ji bo jiyana xwe li ji ber lo em bêjin ev. bajar hatin avakirin. Pirsa me duyem dibê çima bajar di roja me ya îro de jî ber bi mezinbûnê ve diçe. Bajar mezin dibin, li vê dek em bêjin koçberî çêdibe yan em bêjin êgil gunda jiyana xwe dikin tên li bajara jiyan dikin ji ber ku em bêjin derfetê jiyanê bêhtir e, em bêjin kar û xebat bêhtir e, mirov tê li wê dekê jiyan dike. Pirsa me a sêyem dibê hin navên bajarên Romayê binivîsî. Bajarên Romayê wek wek me ji we re anî ziman. Me got bajarê Romayê gelek nav lê tên kirin. Yek jê me got gireya heftkar, gireyên heftkar hebû hûn karin binivîsînin. Ana pirsa me çara ji me re dibêje ba bajarê Mehabatê li ku derê cihê xwe digire? Mehabatê me got li ku derê cihê xwe digire? Rojhilatî Kurdistanê başûrê Geleya Ormiyê cihê xwe digire. Anha li vê dekê wana me bi dawî bû û bimînin di kêf û xweşiyê de.